Pira li Til Temirê ku nêzî gundê Xêbiş e, ev du sal e ji ber tav û baranê ji xizmetê derketiye. Ev pir gelekî girîng e ji ber ku gelek parêzgeha bi hev girêdîde ji wan jî parêzgeha Hesekê û Helebê jî. Bê vî awayî jî şaredariya gel êdî riyek alternatîf daniye lê dibêje jî ku hêza wan ya madî tune ye ku vê pirê serrast bikin. Ji lewra xelkê Til Temirê bang li parêzgarê Hesekê dike ku bi wan re alîkar be û vê pirê serrast bike. Riyeke navdewletî dirêj in. Ew jî riya Emfor ya ku ji bajarê Til Temrê ji vir ji cem vî pirê ku beşekî wî ketî mirov berê xwe dide Şam, Heleb û heta ber ava Sûriyê. Ji deh heyvan ve ev rê li pêşiya çûn û hatinê hatiye vekirin. Îja bi xwe re êş û azar Ji bo xelkên bajarê Til Temir û gundewarên rojavayê Til Temirê anîne. Ew jî ji ber ku ev pira beşekî wê ketiye, neçar in ku bi peyatî binerin, bi zehmetî divê riya han re herin werin. Ji ber ku hûn tev de dizanin ev serê heyvekê ye, rojane nêzî 1000 balhêlgirên betrolê him ji zeviyên Rimêlanê him jî ji Iraqê li ser vê riya han diçin tên. Ji ber ev pira ketiye şaredariya bajarê Til Temrê Ew pirekî demkî çêkiriye. Binerin, pirekî biçûk e, lê ew dema ku balhilgir digên vir, zehmetî û êş û azar dest pê dikin. Rê û rêwanî li vê dera tune ye. Rê tev de tên girtin. Ji ber wê jî erebeyên xelkên navçeya Til Temrê neçar in ku di vir herin werin, zehmetiyan dibînin. Her çendî Gomegirî û gazinên wan weke Ronahî TV ragihandiye lê diyar e kes li wan guhdar nake. Îja xelkên bajarê Til Temrê banga xwe digihînin parêzgerê Hesekê. Dibêjin, Divê ev pira bê çêkirin heta ku em ji van êş û zehmetiyan xelas bibin. Ketî xwar em nika derbas bine rê. Ne. Bazı oraya çêbe. Em kena patisiya derbas rê kura derbas bine em. Zehmet ne? Zehmet e walla. Ona mizaki kura her nizam. Bira kura rê mas nakine. Em dixwazin bira custir çêka mirtah bine ehlê serê kanî em rezîl bûn. Aha. Walla. Piştî hatina van balhilgira û neftê. Ah mala me xerab kirin. Hûn dixwazin şaredarî ma şaredarî gomê çêkin. Dixwazin custirê me çêka em her werin.